Baş, ez mamoste Hesîna Elî me, mamoste zanistên civakî refa 5. Waneya me yê îro li ser lawirvaniyê ye, lawirvanî. Em hêvîn em demeke xweş û baş bi hev re derbas bikin. Lawirvanî çi ye? We lawir dîtine an na? Kê lawir dîtine? Lawirên li herêmê we, li gundê we, li bajarê we çi lawir hene? Gelo hesp li cem we hene? We mîh dîtine? Bizin, çêlek we dîtine an na? Ka ana werin em bi hevdû re vê waneyê binerin bê ka ev waneya me yê lawirvaniyê çawa ye. Lawirvanî çi ye? Lawirvanî di jiyana me de cihekî pir girîng digire. Çima cihekî pir girîng di jiyana me de digire? Ji bo çi? Kî dizane çima? Ji ber ku em ji lawira pir pir sûdên cuda cuda digirin. Sûdên cuda û xweş. Wekî çi? Wekî em dikarin bêjin mî, em şîrê wa dixwin, em penêrê wa dixwin, çî din, goştê wa jî tê xwarin. Wek lawirên din wek çêlek ew jî şîrê wa, penêrê wa, mastê wa, goştê wa û eyarê wa, hiriya wa, eyarê wa ew jî di pêşezaziyê de tê bikaranîn. Wek ana hirî dibin cil û berg hiriya miya, hiriya miya dibi a berana dibin çi di kargehan de dibin cil û berg çakê cê çê dibin, Em dikarin bêjin kenze jê çêdibin, cilik evê ku li malê tên raxistin jê çêdibin, dikevin di pêşesaziyê de dikevin tiştên cuda cuda de. Em karin bêjin wek mirîşk, elok, qaz ew jî dikevin nava lawiran de. Wilo ya na ew jî em çi ji wan dest dixin? Wekî mirîşk goştê wa tê xwarin, hêkê wan tên xwarin, qaz jî wilo, ordek, elok, goştê wa û hêkê wana ew jî kesên gunda, kesên bajara jî goştê wa dixwin û hêkê wana dixwin. Ji aliyê xwanê de sûdekê pir mezin, feydakê mezin digihîjin civata xwe, civaka xwe sûdê em ji wa digirin. Wekî din ji bilî xwarinê çend sûdê ji van lawira digirin? Çi sûd ji lawira tê girtin? Sûdê wan yê din hene wekî hesp, ker, carna jê li gunda di herêmên çiyayî hene ku seyare nikarin pê ve hilkişin, di vir de hesp û ker tên bi tên bikaranîn, mirov lê siwar dibin, ji gundekî diçin gundekî an jî nava herêmekê çiyayî de diçin di wê li wê hespê siwar dibin an jî li wê kerê siwar dibin yanî ew jî ji bo mirovan sûdê didime. Sûdeke mezin didime. Wekî din wekî din lawirên mezin wekî ga û çêlek û deve em çi sûdê ji wa digirin? Ev lawirê wilo mezin ew jî berê berê ga di cot de dihat bikaranîn. Dema berê berî ewqasî pêşketin çêbibe ew traktor derkevin di vir de cotkaran cotkaran cotê xwe bi çi dikirin di riya ga re ga tanîn û ew nizam navê çi ew dû vedikirin û ew erdê xwe tevahî xaka wî erda wê cot dikirin di riya di riya ga re sûdek pir mezin jê dikirin. Em dikarin bêjin hêştir an jî deve ew jî berê berê berî ku tirimpêl ewqasî derkevin pêşketin ewqasî tune bû deve dema ku koçer ji cihekî çûn cihekî koçer hebûn berê berî ku ji aliyê rejîmê ve bên niştecih kirin di vir de Xelk derketin koçeriyê. Bihara çûn cihê ku giya lê hebe, cihê ku av lê hebe, ji cihekî lawirê xwe dibir lawirê xwe dibirin cihekî di de, di vir de tirimpêlê wa tune bûn, çi dikirin? Devê wa hebûn, malê xwe li ser de va dikirin, zarokê xwe li ser de va dikirin. Ji herêmekê çûn herêmekê, ji cihekî çûn cihekî. Di vir de sûda pir mezin wê demê ji hêjtir dibû. Sûdeke pir mezin ji hêjtir dibû. Û ker û hesp ew jî bi vî awayî dihat bikaranîn. Ji cihekî pê çûn cihekî û koçera jî gelekî bi kar tanî. Gelekî sûd jê digirtin. Em dikarin bêjin ev sûd in, ev sûdên em ji lawiran digirin. Ji xwe lawirvanî, lawirvanî çi ye? Ew kesê ku ku lawiran xwedî dike û sûdê jê digire, em jê re dibêjin lawirvan. Lawirvanî ew kesên ku. Lawiran xwedî dike û sûdê ji van lawiran dike. Em ji vî tiştî re dibêjin lawirvanî. Ana tiştên hene bandora xwe li lawirvaniyê dikin. Wekî çi çi heyî bandora xwe li lawirvaniyê dike, çi lê dike? Awayê rû erdê. Em dikarin bêjin erda çiyayî ne wek erda rast e, erda sererast. Li vir di erda çiyayî lawirin lê xwedî dibin û lawirin lê xwedî nabin. Avhewa, Avhewa jî bandorekê pir mezin li lawirvaniyê dike. Çî din giya, giya, giya cihên hene giya lê hene lawir lê çêdibin. Cihên hene giya lê tune ne tîmara warê tune ye li wir xwedî nabe. Tiştekî din jî bandoreke pir mezin û sereke lê dike çi ye? Av e. Cihê ku av lê tune be zaten tiştek lê tune ye, jiyan lê nabe. Ne lawir û ne mirov jî li wir nikarin jiyan bikin. Av cihekî giring, bandorekî mezin li lawirvaniyê dike û cihê ku lawir tê de xwedî dibin. Ji ber wêna herêmên me her herêmek lawirên cuda lê tên xwedîkirin. Çima? Ji ber avhewaya avhewa û erda herêmên me ji hev hinekî cuda ne. Ji ber wê ev jî bandorê li lawirvaniyê dike û lawir jî li gorî herêman tên xwedîkirin. Her herêmek û lawirin lê tên xwedîkirin. Em dikarin bêjin Rojavayê bi Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hêztir tên xwedî hêjtir tên xwedîkirin. Çima? Ji ber ewaya ber bi Sehra ve diçe li wir xwedîkirina hêjtiran li wir tên xwedîkirin. Li herêma Efrînê ji ber ku li herêma Efrînê ji ber ku avhewaya wê çawa ye, barana wê heye, havîna zuha ye û germ e, ji ber ku av lê heye, ji ber ku giya lê heye, li wir jî ev lawirên mezin tên xwedîkirin wekî çêlek, gamêş, ga, hesp ev lawirên mezin li herêma Efrînê têne xwedîkirin. Li herêma Cizîrê jî em dikarin bêjin mîh, pes, mirîşk, elok ev li van li herêma Cezîrê ev lawirên wilo hesp û hêztir jî lê hene hêjtir lê bi awayekî ne wilo ewqasî gelek li cîna hene û li cîna tune ne. Ji xwe lawir li gorî lawir li lawirên ku li herêmê me tên xwedîkirin dibin sê beşên sereke û du beşê din jî nû xwedîkirina wana bi pêş dikeve. Sê beşên sereke û du beş jî nû li cem me xwedîkirina wa bi pêş dikeve. Em beşê wana kê diyar bikin lawirên mezin. Lawirên mezin wekî çi? Wekî wekî ga, hesp, çêlek, pez, ne çêlek, hesp, çêlek, ga, hêştir, kir. Ev lawirana me got, me got ev lawirê mezin berî ana ji xwe me got, me got li hevrên li herêma Efrînê têne xwedîkirin ji ber ku tîmar ji war divê, giya ji war divê, avhewaya wê nakê navîn e, ne sar e, ne germ e, ew ev avhewaya hanê goncaw e ji xwedîkirina van lawirên mezin. Em werin lawirên biçûk. Lawirên biçûk wekî çi? Pez, bizin. Ev lawirên biçûk in. Ev lawirana jî ev lawirana bizin li cihê çiyayî tên xwedîkirin bêtirî xwe li zeviyan jî tê xwedîkirin. Lê xwedîkirina bizinan ew qasî ji ber çi bandorê li zeviya dikin, li dara dikin. Bizin ne bi wê piraniyê li herêmê me tên xwedîkirin. Piraniya xwe pez in, mih in, beran in, berxik in. Li va herêma tên xwedîkirin. Ew jî li herêma Cezîrê tên xwedîkirin, li Efrînê li piraniya herêmên me xwedîkirina lawirên biçûk tê xwedîkirin. Li wan li piranî herêmên me tên xwedîkirin. Lawirên firinde. Lawirên firinde weke çi? Wekî mirîşk, elok, qaz, ordek û her wekî din. Ev herêmê me jî ji xwe li herêmê me bi giştî ev. Lawirên firinde tên xwedîkirin li herêma Cizîrê, li Firatê, li Efrînê li xwedîkirina lawirên firinde wekî me got mirîşk, elok, qaz, ordek evana jî me got sûdê wan hene, hêkê wa, goştê wan e. Ji xwe bi piraniya xwe li ku tên xwedîkirin? Di hundirê kedîgeha de. Di hundirê kedîgeha de tên xwedîkirin. Ana ev hersî cûre ê sereke ne, hersî cûreyên lawiran sereke ne. Ana cûreya çara masîvanî. Masîvanî ew jî ew an jî xwedîkirina masiyan. Masîvanî nû li herêmê me pêş dikeve. Berê tune bûn. Heger hebana jî bi awayekî kêm kêm bû. Çima? Ji ber ku derya li herêmê me tune ne, derya tune ne. Çem hene heger ev xwedîkirina masiyan cem e derkeve jî di hundirê golan de, di hundirê hawizan de û di hundirê çeman de. Ev li lawirvaniya masiya, xwedîkirina masiya wekî me got di çeman de, di hawizan de, di birikan de tên xwedîkirin. Deriya li cem me tune ye. Ev xwedîkirina masiyan nû li herêma me bi pêş dikeve. Ana em bêjin mêşvanî. Mêşvanî ew jî berê xwedîkirina mêşên hingiv bi taybet xwedîkirina mêşên hingiv berê li herêmê me kêm kêm bû ana her ku çe pêş dikeve mêşvanî an jî hevirşîm hevirşîm mêşên hingiv ev berê ew jî li herêmê me tune bûn ana hîn her bûr de diçe xwedîkirina mêşên hingiv li herêmê me derdikeve û hinekî pêş dikeve sûda em jê digirin çi sûdê em ji Em ji mêşê hingiv dikirin, ji xwe ew hingiv tê bidestxistin. Wekî em dizanin hingiv wekî xwarin jî tê xwarin û ji di dermankirinê re jî carna jî hin mirov ji bo wekî derman jî dixwin. Em hinekî dubare bikin lawirvanî çi ye? Me got lawirvanî ew kesên ku lawiran xwedî dikin û sûdê ji wa digirin. Me got pir pir sûdê em ji lawiran digirin, pir pir sûdên cuda, şîrê wa, mastê wa, penêrê wa, hêkê wa, Goştê wa, eyarê wa, hiriya wa di kargehan de, di pêşesaziyê de tê bikaranîn. Me got lawir, lawir ji bo çi jî tên bikaranîn. Li wan siwar dibin di herêmê çiyayî de, di gundan de. Berê cot di riya ga re dihat, çêlek ga dihat cotkirin, erd zevî di riya ga re dihatin cotkirin. Hêştir û hesp jî û carna ker jî dema koçer berê herêmekê çûn herêmê bi ji bo lawirvaniya xwe ji bo lawirên xwe bin cihekî bigiya di wir de jî ew jî pêwîstiya wa bi hêştirê hebû. Berî ku tirimpêl çêbin û qasî pêşketinê jiyanê bibe. Me got lawir li gorî li gorî herêmên me dibin sê cûreyên sereke û du cûreyên nû ku pêş dikevin, lawirên mezin ê biçûk ê firinde ê mezin wekû li got li herêma Efrînê tên xwedîkirin bi piraniya xwe wekî ga, çêlek, hêştir. Lawirên biçûk me got mih, pez, bizin ew jî li hemû herêma tên xwedîkirin. Me got lawirên firinde di kidîgeha de tên xwedîkirin ew jî li hemû herêmê me hene û ji xwe me got mêşvanî xwedîkirina mêşên giv û amasiyan nû li herêmê me dest pê dikeve nû dest pê pê ketiye pê kiriye û her ku diçe ev xwedîkirina masiya û a mêşên giv jî pêş dikeve. Ka werin em bi hev re xwendekarên me, em werin em bi hev re pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsa me yekê dibe çi? Dibêje çi? Pirsa me yekê dibêje li herêmên we çi lawir tên xwedîkirin? Li herêmên we çi lawir tên xwedîkirin? An em bêjin li herêma Cizîrê lawirên biçûk tên xwedîkirin weke mîh, Pez, pez piranî mih bizin in. Lawirên firinde tên xwedîkirin, mirîşk, elok. Ji xwe li herêma me jî hesp hene, ker hene. Ev ev lawirên ku li cem me tên xwedîkirin, em ê ana navê hin lawiran bêjin. Em dikarin bêjin pez, bizin, çêlek, ga, hesp, ker. Mirîşk. Xas. Elok û her wekî din. Ana pirsa me yê duyem dibê çi? Pirsa me yê duyem dibêje çima pêwîst e em ziyanê nedin lawiran? Çima pêwîst e em ziyanê nedin lawiran û divê em çawa nêzî lawiran bibin? Çima pêwîst e ku em ziyanê nedin lawiran? Ji ber ku lawir jî ew jî wekî me zindî ne. Çênabe em ziyanê bidin lawiran, bidin kûçikan, bidin pisîkan, em bidin çêlekan. Pêwîst e ku em ziyanê nedin wan ji ber ku ew lawir jî zindî ne û em pir sûdê ji wan jî digirin. Sûda wa jî sûda wa li me heye û di jîngehê de jî di zincîra tîmarê de jî cih digire. Ev Ev lawirên biçûk jî evê ku di tîmara, zincîra tîmarê de, di jîngehê de jî cihê xwe lawir digirin. Ji ber ku lawir zindî ne. Ji ber ku zindî ne. Em çawa nêzî wa bibin? Nêçîra bê ser û ber jî nabe. Nêçîra bê ser û ber jî nabe. Çima wek nêçîra masiyan demek jêr heye. Dema pirbûna wa de nabe ku em wa em wa masiyan nêçîr bikin. Hin lawirên din jî cîngehê de hene. Di dema pirbûnê de nabe ku em wana bînin û em nêçîr bikin. Lawir yanî ev nêçîra bê ser û ber jî nabe. Bi vî awayî em gihiştin dawiya waneya xwe heta waneyeke din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de dem baş.